خانم ناگهان آلچن همیوان همه نویسکار و روزنامه وان بخواه و مسئله جی نزیک و دشوپینه ناگهان خانم تبخیر هاتی گلک تشت هاتن گوتن او چند روزن جو 27 مهی و حتی روزا ایرو گلک گاف جی هاتن آویتن تشتا هری گرینگ او بو پکک گوت از قبول دکم امی چکا دینن امی پکک فسح بکن نهیلن حکومت نها چه دکه گلو حکومت تو آماده کاریان دکه جبو کو برسوکه بده وان گاوی کو پکک داویجه هم بانگا عبدالله جلان جبو برسوای آمده کاری هیا و جبو پیواجه کو بر بوی بانگه چوجی آمده کاری هاتی کرن حکومت و دولت جی لپشتوی کاریه لوی داره جدایا هری گرینگ او ام هرتن بیر بیخن جب 2015 ده دما پیواجه چاره سری دست بکر نها دسلات اپوزیسیون و دولت به هفره لپشت وی کارینه فرقه کی جداه yani tamamlanması gereken bir hedef olarak وک آرمانجا کی کو به تمام کرن به بداوی کرن تدیتن لپارلمانتوی ترکیه سدین نوتی ولاتین کو مثلا بجن دنگه خدانه ایدی پشکری ددن به پیواجه جبو سرکفتنا به پیواجه بهتر شانس هیا و دولت جی وک ام بجن نخشره که آماده دکه و لگوروی جی و خباتن بین کرن جی سر و زیده بین کرن yani عالی بین گل هفدو وک قناغ دیمین و پیشجی قناغ سیمین. خانم وکنمونه و هناك يصايا سراست بكن وبقهرن دالية حقوقي ده دالية سياسي ده آماده كارين كو حكومت دكه چنه. Şimdi burada Armanca ki uha heye Türkiye ke beterör. Yani pek ve çeka deyne ne tane ku çeka deyne ve çeka bin ah bike yani duatay ku tünne bike u aştiye ki mayinde çebive pişti ve edi ve runen ul ser aştiye ul ser tiştek bekirin niqaş bekirin. Jboji amada kariye hukuki heye nine tiştek wa nine. Le Türkiye yani kese ku dixwazin ve astengiş bo ve pevajiye bikin wisa nişan didin dibêjin amadekariyek heye yan jî veşartî bazariyek heye bu şekilde dixwazin pevajiye asteng bikin lê ez bi xwe dibêjim qeysa ku ez gihîştim zanyariyan ti amadekariyek an jî em bêjin bazariyek ser tiştek nehatiye kirin Sürüsüreye önder jî endamê şandeyê bi xwe di bernameyekî de behsa wê yekê kir got ez şahîdê her hemû tiştî me û bazariyek nehatiye kirin pirsgirêka çeka eger çareser bibe êdî wê rûnin di ortameke em bêjin keşhewayeke demokratîk de her tişt bê nîqaş kirin. ji amadekariyên hiqûqî ew e yanî PKK sîleh deyne divê dakeve او کادرو او شروان دوی وگرنه جمال باطین خواه یان درکه بین بجی کرن اف جی سرراست کرنه که حقوقی جیره پیوسته یعنی حکومت و وان سرراست کرنان بکه گلوش بکو اف شروان کاربن وگرن bir takım hazırlıklar هناك آماده‌کاری هنه وسام بهیستیه لهینه برای گشتیر با آوکی شنبر هینه پارو کرنه هی زویه از بخوا وسط فکرم لگور زانیارین کو هاتیه من بلکی جوار زیاده تر هاتیه لقناغه کمی دناب د سه مهانده ایکو دناب ترکیه دنه و در کevin در وی ترکیه لعراق لهرما کردستانه لویدره و حکومت بارزانی جبو در باسبوناوان و پشتی و جبو قناقه که دن کسین جبو کشتیا دا کevin و قادجیان آوا بکن و علی کار ببندوان جارانده. aslında Erbil'den olur. Yani Erbil kare veya Erbil'de pişras bıka. El başure Kurdistan'ı ve vegerne Türkiye و جمال باطي خو يعني وصا خويا و بروفاجي با el virwe biçnewir. Yani burada Levê derê ê ku çekdarin di nav Tirkiyeyê ve destpêkê ji Tirkiye derkevin. Qeysa ku em dizarin zêdetir nemane lê ê ku hene jî wê derkevin. Yani gerek piştî wê qonağa din de ji ber ku qonağê wê cuda cuda hene. Wê çek bê danîn
پشرج بو آشتی که ماینده و پیواجه کنگره بجیوه و پشتی لحف کرن چه و چک ادی بتونه کرن و پشتی و ادی وکه جیانا سویل مدنی چه ببه yani divê qonaqê de nîqaşkirina vê tiştî pir zû ye rastî hîn sîwanek heye lê dibin wê sîwanê de çi bêkirin tam bi zelalî nîne wê di kampekê de bêne bicîkirin gelo yanî kampeke ku ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve were kontrol kirin bi wî rengî weke ku min fêm kir. Benim anladığım kadarıyla Qeysa ku min fehm kiriye ji kampê zêdetir beşdarî jiyana rojane bibin yani bi xwe jiyanekî sivîl amade bikin yani weke ku adaptasyon weke ku guncav bibe gel civakê hewlêrê bibe. Ji ber piraniya wan hemwelatiyê Tirkiyeyê ew qonaqeke dine dibe ku bibe qonaqeke cuda lêv niha di vê pêvajoyê de bi rastî tiştê ku he divê destpêkê raya giştî xelkê Tirk jî bê nîgeranî bê guman piştgirî bide vê pêvajê û Kurd jî wisa bifikirin ku mafê me bingehîn ê ku qet nayên dayîn ew nîgeranî jî bê derebas kirin yanî ji her aliya destpêkê raya giştî bê qebûlkirin ku ev pêvajo ji bo her du aliya baş e aliyên siyasî piştgirî didin lê hên raya giştî hê wisa pir xurt piştgiriyek derneketiye ji ber vê yekê jî divê hesasiyet ev pêvajo bê nîqaşkirin ji Qandîlê were Tirkiye kî were kînê bi rastî nayêzanî pir dîmenên bi tirs tên berçavê mirovan ji ber jî ew kesên rêveberê herî jor ê PKK çawerin Tirkiye ew ne mijara nîqaşê ye Tirkiye ne qebûl dike ne jî raya giştî vê yekê qebûl dike lê dikare biçe welatekî siyemîn mesela li Iraqê bimîne an biçe Ewropa lê dewleta Tirkiye hem jî rêveberiya Barzanî hem PKK ev her sê alî karin nîqaş bikin. Raya giştiya Tirkiye hinekî dudile bitirse. Gelo sedem ew e ku hîna Serokkomarê Tirkiye bi awayekî bi hêz xwedî li vê pêvajoyê derneketiye tenê ji Devlet Bahçelî re hiştiye ev mesele? Di bingeh de nabêjim ji Bahçelî re maye lê Devlet Bahçelî di vê mijarê de gotineyê xurttirin û rastî jî keşûhewaya ku tê de baştir e lê di pêvajoyê de ê ku herî zêde li dij derdike diberê Bahçelî bû lê niha bi xwe înisiyatîv wergirt û pêşiya vê pêvajiyê vekir ev li Tirkiye karin bêjin yanî rewşekî cuda ava kir pêşiya vê pêvajiyê vekir yanî kesê herî zêde bandor siyasetvanê herî bandor Bahçelî bû û wî kir berê Tayyip Erdogan bi xwe di wê pêvajiyê de ciyê xwe girtibû û hinek bedel dabû û hinekî encam jî ne baş bû niha jî hinekî di navê de dimîne lê zêdetir pêş de Bahçelî xuya dike û vî şeklî dewlet û desthîlat bi hev re vê pêvajiyê dimeşînin ez bi xwe nabêjim Erdogan paş de dimîne lê ji bo raya giştî zêdetir wan nîgeraniya wan bê derbas kirin ez dibêjim bi wî şeklî disekine bi rastî jî ez fehm dikim jî çima wiha tê kirin yani lingekî girîngiyê vê meselê jî parlamentoye ji ber herkes dibêje gerek di nava parlamentoyê de gotûbêj werin kirin amadekarî bêne kirin serokatiya parlamentoyê dest bi van amadekariyan kiriye gelo weke nimûne komîsyonek komîteyek hatiye ava kirin ku vê pêvajoyê bi rê ve bibe tiştê pêwîst tê xeroja parlamentoyê. Belê ev girîng e yani girîng e ku parlamento dervî vî karî nemîne di pêvajê berê de herî kêmasî ev bû û ezmûnek çêbû êdî li parlamento nîqaş bên kirin şanda dem partiyê jî ji destpêkê de vê yekê dibêje bi xwe jî li parlamentoyê wê biçin partiyên siyasî zanyariya bidin û wê komisyon bê nava kirin Rewşa Demirtaş û girtiyên din wê çibe nûçeya wî ku hat Stenbolê ji bo xanima xwez bawir dikim beriya her kesî we belav kiribû
gelek kesan ji cem we girtibûn. Di demeke Kurd de em ê tiştekî bibihîzin weke azadkirina Demirtaş û girtiyên diniyên weke wî di rewşa wî de? Öncelikle Demirtaş. Berî her tiştî Demirtaş ez bêjim ji bo navê din tiştek din nikarim bêjim. Lê destûra bingehîn û ya yekîtiya Ewropa dadgeha Ewropa jî bixwe biryar hene û bixwe ya rastî gerek niha Demirtaş derve bûna ez dibêjim demdirêj naçe yani wê derkeve li gor van pêşketina pêwîst e wiha be ji ber ku divê Demirtaş beşdarê vê pêvajiyê bive û alîkarî bide ji bo jî gerek azad be û li derve be ji bo ku beşdarî bi tenduristiyê beşdarî pêvajiyê bibe. Mesela Rojavayê, mesela Hesedê ye Hêzên Sûriya Demokrat ku YPG jî beşeke jê. Hinek alî dibêjin banga Abdullah Öcalan YPG jî li xwe digire. Hinek alî dibêjin na îşê YPG bênîne. Türkiye li hêviyê ye YPG jî çekandeyne piştî vê bangê? Türkiye'nin bu yönde çok kesin bir beklentisi var. Hêviyek zêde heye rastî jî ji bo ku beşdar nebe rastî Türkiye qebûl nake vê yekê eger lê li YPG û pêvajiya PKK ne wekev dibe. Yani ez bixwe wî şeklî tiştek din divê ji ber ku rewşek din li wê derê heye. Lê destpêka pêvajiyê de aktörê esasî Süreyya Önder jî bixwe got bangawazî YPG jî li xwe digire û dema pêş de jî wê bixwe Pervîn Buldan û Süreyya Önder biçin wê derê û li wê derê hev dîtina çê bikin. Bixwe Abdullah Öcalan gotî hemû grûpên çekdar bixwe vekiriye dibêje hemû grûpên çekdar lê li Sûriye hinekî rewşekî cuda heye wê çawa hevsengiyek çêbe li gel hikûmeta Ahmed Şara û em bêjin YPG çawa Hesedê çawa li hevkirinek çêbe bive perçeyekî wê derê an wê çi bibe di wê mijarê de wê zelaliyek çê bibe. Li wê derê bi rastî dibe Sûriyeke hevgirtî cî xwe bigirin ez vê yekê dibînim de ya girîng li vê derê çi ye gefek li ser Tirkiye nebe êdî. Yani armanca Tirkiye ew e ku hêzên li Sûriye gefek nebe li ser welatê wan ji ber vê yekê jî YPG jî piştî PKK qandîl xelas bû êdî YPG jî bixwe êdî em bêjin girêdayê Abdullah Öcalan lê di rewşekî cuda de heye û bawer nakim êdî wek gefekê be li ser Tirkiye jî ji ber ku bixwe tiştekî wiha nîne ku dijî Abdullah Öcalan derkeve. Ez ser daxuyaniya kecekê Mustafa Karasû dibêje em ê bira şik û guman nebe em ê sîlaha deynin em ê dawî li PKK bînin lê divê dewlet mafê hêviyê cî bi cî bike. Mafê hêviyê ye ku dewlet Bahçelî cara ewlî behs kiribû. Ew mafê hêviyê ji bo Abdullah Öcalan wê were çi wateyê meselen wê azad bibe yan wê şert û mercên wî baştir bibin? Yani ev jî zû em nîqaşa vê yekê bikin rastî ez hes nakim û her dubare dikim dibêjim ne wextê wê ne wextê wê lê ji ber ku pêvajek hesas e merev nexwaze her tiştî wisa nîqaş bike li pir welatên cuda jî proseyê wisa hatin meşandin li İspanya li Kolombiya li hinek welatên de jî mafê hêviyê destpêkê Devlet Bahçelî anî ziman li parlamentoyê got yani mafê hêviyê destpêkê divê mijara PKK bi dawî bêkirin êdî kesên li Tirkiye bizanibin ku êdî PKK nîne gerek divê mijarê de îkna bibin bawer bibin û êdî ku çek nîne piştî wê her tiştê dikarin bê nîqaş kirin lê di demeke Kurd de Abdullah Öcalan ji îmiraliyê derkeve jî nikare bi şeklekî azad bijî ji ber ku ji alî wî de ji nekarekî asan e ji ber ku pir tişt heye rastî raya giştî li hemberî Abdullah Öcalan nêrînekî xirab heye ji bo jî ev dema derbasbûnê de divê bi hişyarî û bi demê re Gelekî spas xanim Nagehan Alçı nivîskar û rojnamevan tu mêvana me bû zor zor spas. Spas.